Heyatê însana ne bîstaneke ti sibe de hisa li şû derbas bî kurbê lê xist salê tê rind av do derbike ke heşîn were na. Ne sîlehekî şikîl beri cem hoste ji te re çêke na. Cark leke giştî hewirî. Înfîşal zîwac vê re çêbû. Wextê înfîşal zîwac vê re çêbû, êzî şahî pêriya bibe tehmê ji xwe nabînê, heyatê xwe gîv ax û ufê derbas kê. Şorek edebiyet û smêle hene dîsa kurda gotî. Bes bi tirkî gotine. Koyun yok olduğu yere geçi Abdülkerim diyorlar. Dibê de derîk mîlî tine bi bizna re dibên Abdülkerim. Xêrê mî tine ne temam. Yani we insana wena dibê. Ji cem xezala Ji cem xîlman û huriyet cenetê derin dikevin cem însanî kin însanin gerar, zikreş, bi hiqûq û heyatê nizanin, ji xêrî şer û dengkirinê ew heyatê wî mêrî bi destir tê hêran. Ew ê wê jinê. Ew ê gi bi zorê bi dexit istibaden bi bin mêradin yek. Êgê di ewwel sintil mirayiq de sîqet û emnetê xwe bi ewilê di kurda bike ino ez ê te me heta mirinê û paşê li şûn xwe bê li her bi dest hin didin du du. Ev na rûçikî cinetê nabînin. Înşallah herin cehenemê bê Xwedê bar. Ev qurba Xwedê te wela barî. Ev na rûçikî cinetê nabînin bi vana re dibin suxtekar. Suxte. Teqlîd, nebatî. Bi va re dibin minafiq. Kîjan a? Ew ê diqelize heyatê îsîn. Mere biqelize mal milkî hevdê rok du du sê çar tê mezin bibê tê ji bîr bikê. Diz li gi derane. Te bibîn bi van seneta terikand. Merî reka girêdê merîk du du sisê bişêlînê bikujê, ma binê xwe û Xwedê da salê xwe giştin kemalê tobe û îstixfar kê li ber Xwedayî xwe bigerê. Yimkin innellah gafûrû rehîm. Ê av kê. Lê merî di heyatê însana qelizê. Berî di heyatê însana qelizê heder bike û li şîn xwe bêle, bi wana re dibin munafiq. Wextê pê li erdê dinê qêjînê wê erdê hez dere ezmên. Bes Xwedê Teala perdak dayî pîşê manê wa hesan nere wî şînî sittar el eyûb hiştî mehkem el kibra. Va aha û va axa xêrî çêbû ji dest dext û toxyanliqê, ji dest aqilhişbîn û nezanbîn û tembelbûnê. Hespê esîl ewilê şûnê bêde ra naxe, kayê di şûnê afirê ga de mayî naxe, ceyê erebê gi ney şiştî bê dîsa naxe. Avê bi kevz û gemar venaxe li serî keynê, lê cercer û cot jî nakişînê. Tala me esîl û tu qîmetê wê esîl bînê zonê tê xizmet dike rok bibê te bi min re zogînê. Ê serî Necla ji te re vegerinê. Emrî xelkê î te bi 80 sal bê xelkê bilê filan ji me re gihîn nus soliyê. Ew xezala we dike îşte. Lê ki te ewîrê û kayê pîlê di cû dikê. Tu ke çi debî ji wê biderxê û ji ber gunî wê ve tu ke heta ku îfleh bibe yanê. Arê, emir bî çê tê bên û çê diyê. Dehnabe. Evî bi zor xaseten şiûn daxilî diçî kulfetliqê de va heyatê bi zor e. Kijan lezeta tê de heye. Qetran jê çêtir e, nezaret munferîd jê çêtir e. Hepsê însan 10 û 5 sala hepis xew dike. Jê du salan xew kir şa dibe dibê ma 13 sal min. Av jî heye ma 10 sal min pê derbazikê derdikeve cihane dizewicê dewran digerin. Lê hepsî hewî îstiratî badan ne bi dilî xwe mêr kirî ew hîk ne bi dilî xwe zewicî lê ew hepsa heta kî çawa.